Ya Rabbî tu hejêkirina Qur'ana pîroz bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî tu hejêkirina Qur'ana pîroz bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî tu bikeye bihara ber dilê me ya Rabb. Ya Rabbî tu li ser me sehil keyî têgihiştina wê û jiberkirina wê û xwendina wê û karpêkirina wê ya Rabb. Ya Rabbî tu li ser me sehil keyî em şûl pê bikeyin. Ya Rabbî tu bi rizqê me bikeyî em vê Qur'anê bikeyîne hakim di nav xwe de, di nefsê di xwe de, di malê di xwe de, di jiyana xwe de. Ya Rabbî tu vê Qur'ana pîroz bo me bikeye şefî. Ya Rabbî şefaeta vê Qur'anê bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî em nebîne şiwan yê Qur'an le'neta lê dibarînîtin. Ya Rabbî em nebîne şiwan yê Qur'an gazinda jê diketin û dibêjîtin, Weqale r-resûlu ya Rabbî inne qewmî ittexezû hâzel Qur'âne mehcûra Ya Rabbî tu xandina wê û karpêkirina wê bi rizqê me bikey bi şev û roja ya Rabb. Ya Rabb tu bikeye bihara ber dilêt me. Ya Rabbî tu bikeye bihara ber dilêt me. Ya Rabbî wekî me divêtin bêhna xwe bi dînê xwe bînîn. Bêhna xwe bi îbadetê bînîn. Bîra xwe û tewcîhatê te bi xwe bînîn. Ya Rabbî em li Qur'ana xwe dizivirîn. Ya Rabbî tu zivirîna li vê Qur'anê li ser me sehil key û li ber me şirîn key ya Rabb. Ya Rabbî tu dînê xwe bi me ezîz key. Ya Rabbî tu hejêkirina dînê xwe bi rizqê me bikey. Ya Rabbî tu me ji wan hesab key yê dînê xwe tu pê ezîz dikey. Ya Rabbî tu me jî bi dînê xwe ezîz key û dînê xwe jî bi me ezîz key. Me nemirînî îlla tu yê ji me razî. Ya Rabbî tu me nebe hedef xwe. Mirina me neyêtin îlla ser Îslamê ya Rabb. Ya Rabbî te ya gotî nemirî îlla ser Îslamê. Ya Rabbî hîdayeta destê te de û ya Rabbî mirin jî ya li dev te nivêsaye. Ya Rabbî tu vê hîdayetê bi rizqê me bikeyî. Berî tu vê mirinê bîne di rêka me de ya Rabb. Ya Rabbî dê bi çi riyeyî ne dev te û Îslam li dev me nebîtin. Ya Rabbî tu me nemirînî îlla ser Îslamê. Ya Rabbî neyêne dev te îlla ser Îslamê. Ya Rabbî tu me nebey îlla ser Îslamê. Ya Rabbî tu dînê xwe biparêzî. Ya Rabbî dujminê dînê te gelekê dimişebûn. Ya Rabbî bi hêz in. Ya Rabbî diboş in. Ya Rabbî kerbokîn gelekê derheqî hilgirtîn. Ya Rabbî em wan hewaley te dikeyn. Ya Rabbî em bêjîn me tu yê heyî. Tu me bi dînê me ve parêzî. Ya Rabbî fîtenê dinyayê zor bûn. Ya Rabbî gunehê zor bûn. Ya Rabbî dîndarî ya bûye pelek yê pilgirîtin pelekê tilgirîtin. Ya Rabbî tu li ser me sehil key hilgirtina vê dînê. Ya Rabbî tu piştevaniya dîndarê xwe bikey. Ya Rabbî tu piştevaniya dîndarê xwe bikey. Ya Rabbî tu piştevaniya dîndarê xwe bikey. Ya Rabbî tu dînê xwe biparêzî. Ya Rabbî ya ji me têtin me ya kirî. Ya diya may pîviya te ve ya Rab. Ya Rabbî tu hejêkirina biheştê bi rizqê me bikey. Ya Rabbî tu hejêkirina emelê axiretê bi rizqê me bikey. Ya Rabbî tu axireta me li ser me sehil key. Ya Rabbî tu mirinê li ser me sehil key. Ya Rabbî tu qebrî li ser me sehil key. Ya Rabbî tu saha mehşerê li ser me sehil key. Ya Rabbî derbasbûna li ser siratî tu li ser me sehil key. Ya Rabbî tu teraziyê me giran key. Ya Rabbî roja qiyametê tu li ser me sehil key. Ya Rabbî tu me ji wan hesab key. Ev ê tu dê jê razî bî û bêy hesab beye biheştê ya Rabb. Ya Rabb tu me nemirînî îlla tu yê ji me razî. Ya Rabb qiyameta me li ser me sehil ke. Ya Rabb tu me ji wan hesab keyê tu dibeye bin sîbera erşê xwe. Ya Rab em ji wan bîn evêt wekî dat hêlne di qebrî de dibêjin qeddîmûnî qeddîmûnî Ya Rabbî tu me ji wan hesab neke yê dibêjin ya weyleha eyne yezhebûne biha heware dê kî ve ben Ya Rab bibîte baştirîn cih û bi xêrtirîn cih bo me ev qebre ya Rab Ya Rab tu biheşta me bi rizqê me bikey. Ew mala me ya serekî tu me careka dî bi zivrîniyê ve ya Reb. Ya Rabbî tu hejêkirina emelê salih bi rizqê me bikey. Ya Rabbî tu li ber me sehil key û li ber me şirîn key û ser me sehil key ya Reb. Ya Rabbî tu gelek nivêja bi rizqê me bikey. Gelek Quran xandinê bi rizqê me bikey. Gelek dana sedeqata bi rizqê me bikey. Gelek ji tirsa xwe bêxiye dilê me. Gelek hejêkirina xwe bêxiye dilê me. Gelek hîvî û ricayê xwe bixiye dilê me. Ya Rabbî tu me ji wan hesab key û tu wisa tewfîqa me bidey ji wan bîn ev ê di gelek heş xêra dikin. Bi şev û roja digehîn nêêk ya Rabb. Ya Rabbî em ji wan bîn hemî gava yê kêmî sehtkeyne emelê xwe, ne ji wan bîn yê tu mexrûr bîn bi emelê xwe. Ya Rabbî tu me ji wan hesab keyî yê hingê mirtah bîtin wekî tu pê ji me razî dibî ya Rabb. Ya Rabbî tu me ji wan hesab keyî yê tu dînê xwe pê belave dikeyî. Ya Rabbî tu belavekirina dînê xwe bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî tu hecêkirina mirovê salih bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî tu me nêzîkî mirovê salih keyî. Ya Rabbî tu berê wa bideye me û berê me bideye wan û tu me û wa pêkvel bi heştê kom keyî. Ya Rabbî tu me ji hemî mirovêd xirab parêzî. Ya Rabbî tu me nêzîkî mirovêd xirab nekeyî. Ya Rabbî heger me viyan tu li ber me reş ke. Eger em ber ve çûyn tu rêka li me bigire. Ya Rabbî eger me viyan tu li ber me reş ke, eger em bi nik ve çûyn tu ji me dîr bêxe. Ya Rabbî tu berê me bideye başa. Ya Rabbî tu hecêkirina başa li dinyayê xirê bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî her başekê hebîtin tu navê me bêxiye ser azmanê wî. Bara me di emelê wî bikeyî. Me ji xêr û qenciyê tu wan bêbar nekeyî. Ya Rabbî tu hîdayeta xwe bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî tu me ji wan hesab keyî yê tu dê bi muhtedî hesab keyî. Ya Rabb tu eyalê me salih keyî. Ya Rabbî tu dîndeheka çak bi rizqê me bikeyî. Ya Rabbî tu me ji wan hesab keyî yê tu keremê li gel keyî bi dîndeha wan. Ya Rabbî tu kes û kar û xêzanê me salih keyî. Ya Rabbî tu me û. Û biçîkêt me û kesûkarêt me û xişk û birayêt me û deybavêt me hemiya pêkve li beheştê kom key. Ya Rabbî xirabê me tu çêkey. Ya Rabbî başê me tu baştir lê bikey. Ya Rabbî saxê me tu parêzî. Ya Rabbî nisaxêt me tu sax key. Ya Rabbî nisaxêt me tu sax key. Ya Rabbî nisaxêt me tu sax key. Ya Rabbî yê di nav me de may û berê xwe nedaye vî dînî. Ya Rabbî tu li ber şirîn key. Ya Rabbî tu dişê li ber şirîn key. Ya Rabbî tu dişê li ber şirîn key. Ya Rabbî tu dilê kes û karê tu me bi guh û rî berê wê bideye dînê xwe ya Rabb. Ya Rabbî tu berê wê bideye dînê xwe ya Rabb.